Ziyan ji kokê qetiye bayê gerdûn ez birim, qeder ez girtî kirim, di devê xelkê de geriyam. Riya gundê min a bi toz, di ber çavên min de dibiriqe. Li vir roj hîle jî her der duman û tîre. Di singê min de birînek heye, qet nahese. Ev sûrên betonî qet bi rûyê min nakenin. Nanê min bû qetran, ava min bû wekî qeşayê. Di dilê min de birîn heye, her der bûye xwe. Çavên xwe bigirim, dengê pestê guhê min derkî vekim. Dîwar li ser min de tên. Ah qederê te çi ji gula min xwest, ez ji warê bav û kalan ji welatê min qetandim. Bajarê ku dibêjin zikê de wekî birçiye. Mirov da diqurtîne, ah û feryad naqede. Deriyê cîranan girtiye, dilê wan mor kiriye. Ah û axa min misk dida, hezar rengiye. Zimanê ava li çem di herike, bi xweşiye. Li vir mirov xeydiye, hem ji dost hem ji evînê. Dîzgirtin oy çiyan o çiyayên bi duman, li xerîbiyê hundirê min dişewite. Dayika min digirî, qederê li min xist, ez nefikirim. Ez di gundê xwe de sêwî hîştim. Heke rojekê ez bimrim, min li vir nehêlin. Bi mirina xerîbiyê dilê min dax nekin. Min bibin serê wêra serê beşê jor. Sîtema min li ser kevirê gorê binivîsin. Xerîbekî ku ji gundê xwe qetiya li vir radize. Dibin barê bajêr de, canê wî dihele.